Di dema du heftiyan da du bihêrên hevhewa li Silêmanî Hewlêrê bala welatiyan ji bo pirsiyarekê velivan. Li ser desalat û heza hêzên ewlehiyê bi kontrolkirina alozî û parastina civîna hejmareke zor ji welatiyan di cihekî de dipirsîn. Desalat û hêzên ewlehiyê li Silêmanî Hewlêrê cudana ji karkirin û kî ji wan baştir dikare asayişa welatiyan biparêzin. Hîna ji evdîmenê çaviland di hizra welatiyan da ye. Kubûne sede mêwekî hejmarek ji stafê çaviland birîndar bibin û du trombêl bişewitin û duyên din jî bihêne têkşikandin û zirara milyonek dolaran jî ber bi çaviland û kompanya Babilyon bikeve. Lê hêzên ewlehiyê nehatin bi hewara daxwaziya çaviland û welatiyan ve ji bo rêgirîkirin ji bûyerê û kontrolkirina wê. Lê piştî nêzî 20 rojan ji bûyera Silêmanî ahingeke hevava li cihekê geştyarê Hewlêrê berê veçû. Li gorî wan girtê vîdyoyên ku li torên civakî de hatiye belavkirin û polîs jî dibêje bizaveke we ji bo çêkirina aloziyan di gel wê yekê arîşe dirûz bûn. Lê polîsên Hewlêrê ji yên artîra gihand rêgirî ji bizava aloziyan kirine û bilez arîşe kontrol kiriye. Eger berawirdiya çalakiya hêzên ewlehiyê bihêkirin di bûyera Hewlêr û Çavîland da wê yekê rekxerên ahinga Çavîland diselmînin ku ragihandbûn bi sedemê kemtirxemiya hêzên ewlehiya Silêmanî ve bûyera Çavîland mezin bû. Zêdebarê haydarkirina hêzên ewlehiya Silêmanî bi hefteyekê beriya ahingê lê hêzên ewlehiya Silêmanî di nava ahingê de berhev nebûn. Piştî alozbûna rewşê berpirsên kompanya Çavîland da geştyarî û ew kesên ku bi sedemê aloziyan ve di nava Çavîland asê mabûn, bêtir ji 100 telefonan bo hêzên ewlehiya derveya Çavîland û hêzên ewlehiyên dinên Silêmaniyê kirbûn. Gerçi gelek direng bi hewara van daxwaziyan veçûn. Li hêzên ewlehiyê Hewlêrê di nava ahinga Hewlêrê bi zûyî ew kes desteser kirin ku bi zava çêkirina aloziyan da ye. Piştî tenê du rojan ji bûyera Çavîland û peyivdarê polîsê Silêmanê regand û bûyereke nexwastî li rojên Newrozê da çênebûye. Weke ewayekî ku bûyera Çavîland ji bo polîsên Silêmaniyê xwastî bûbin. Lê polîsên Hewlêrê di nava ahingê de 4 kes girtin û pereyê lêkolînê ji bo wan vekirin. Pêdiçe hêzên ewlehiya Silêmanî weke tolvekirinek ji yên artî kemterxemî encam dabe ji bo zû bi hewar hatina Çavîland. Girov jî ji bo wê yekê karvedana hêzên ewlehiyê bû di xwenîşandanên dehê 10 li hember otêla bajarê ciwan li Silêmaniyê ku di demekê Kurd da dawî anî bi aloziyan û di dema çend demjimêrekan da 300 kes bi tuhmeta çêkirina aloziyan girtin. Piştî bûyerê di peyamekê de Şahswar Ebdulahad Xwedê grûpên kompaniyên naliya ragihan ev bûyer wê yekê xuya dike ku ew hêzên ewlehiyê li Silêmaniyê hukmî dikin nek bi kêrwêyekê nayên hukmê Herêma Kurdistanê bikin belkû şarek jî pê nayete parastin.